te çavarê kirin ku Öcalan ya di dawiya meha Sibatê da ya jî di destpêka meha Adarê da daxuyaniyeke bide. Li ser vê yekê jî ji xwe Hevseroka Dem Partiyê Tülay Hatîmoğulları doh li Almanyayê beşdarî medya haberê bû û li ser vê yekê dabû zanîn ku em li bendênin ku banga Öcalan bi vîdeoyî bibe û her wiha li ser di nava dawiya vê mehê da an jî destpêka meha Adarê da jî ev daxuyanî bê dayîn, ev bang bê kirin û piştî vê yekê jî Tülay Hatîmoğulları dibêje êdî di pêvajoyê de em ê derbasî qonaxa duyan bibin, em ê derbasî rûpela duyan bibin yani wê bi lez û bes êdî ev pêvajo berdewam bike. Niha ev her du daxuyanî gelekî girîng bûn. Lê belê Wezîrê Dadê yê Tirkiyê Yilmaz Tunç da bû zanîn ku nabe ku peyama Öcalan, banga Öcalan bi vîdeoyî bi gotibû ku ev yek li dijî mewzuatê ye lê Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî bersiva Yilmaz Tunç da bû gotibû ku li hiqûq ji xwe li îmraliyê tuneyî him behsa kîjan mewzuatê dikin. Ji loma jî em dikarin bêjin ku niha êdî raya giştiya Tirkiye li bendeyê ku piştî hevdîtina sêyem şandeya îmraliyê ku çû bi Öcalan re hevdîtin pêk anî wê êdî Öcalan banga xwe bi vîdeoyî bike heta di kulîsên Enqereyê da sîma tê behs kirin ku wê TRT yani kanala fermiya Tirkiye TRT wê biçe bi Öcalan ra ew banga Öcalan wê tomar bike û bi raya giştî re eşkere bike û her wiha tê behs kirin ku Öcalan wê bi serê xwe nebe sekreteriyê Öcalan yani ew girtiyên sê girtiyên din siyasî jî li gel Öcalan henin bi taybetî behsa Hamîlî Yıldırım tê kirin ku naveke girîng e ji bo dîroka PKK ew jî li gel Öcalan wê bibe û her wiha tê behs kirin ku şandeya îmraliyê jî yani Sırrı Süreyya Önder û her wiha Pervîn Buldan jî wê li gel Öcalan bin wê Öcalan jî banga çekdanînê li PKK bike tê gotin ku behsa zemîna berdana çekdanînê wê li PKK bike ji loma jî ji aliyê hemû aliyên siyasî ve û ji aliyê civakê ve jî girîngî tê şopandin.